Eve du roj bûn Pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê beşdarî operasyoneke giring li Herêma Kurdistanê kirin ku ew operasyon bi serpereştiya Serokê Herêma Kurdistanê Mesûd Barzanî bû û di wê operasyonê de du Pêşmergeyên Rojavayê Kurdistanê şehîd ketin. Cenazeya şehîdê Pêşmerge Hebîb Qedrî Mihemed îro di riya dergehê sînorî yê Pêşabûr yê di navbera Herêma Kurdistanê û Rojavayê Kurdistanê hate veguhestin ji bo Rojavayê Kurdistanê da ku li gundê wî li Qamişlo bi xakê were sipartin. Di merasîmên oxirkirina şehîd Hebîb Mihemed de, malbat û hevalên şehîd her wiha serkirdayetiya Rêxistina Dihok ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya û serkirdayetiya Liqê Yek yê Partî Demokratî Kurdistanî û serkirdayetiya Hêza Leşkerê Roj û hejmareke mezin ji penaberên Rojavayê Kurdistanê bi taybetî yên li her du kampên Domîs û Faydê yên bi ser Dihokê ve dimînin beşdar bûn. Elhamdulillah serketinê ji we re dixwazê û serketinê û serê me bilind e birayê me elhamdulillah şikur ji Xwedê re her em dixwazin Hebîbê û her şehîdê Kurdistanê hemû birayê me ne û her Kurdistan xaka me ye elhamdulillahî rebbil alemîn. Birayê te ji kengî ve tevlî refên pêşmerga bû? Ev du sal çêbûye. Ev du sal. Xwedê Hêza Rojavayê bû. Birayê te wextê dema dadikete malê îcazê yan mer gelo tişt ji we nedigotin nedixwestin û tevlî refê pakrewana bibin? Belê dixwest tim kêf û xweş bû her biraderî jê re memnûn bûn hevalî heme hejê dikirin dilê kesî nehişt dilê kesî nedihişt. Şehadetê li wî û çi kesê şehîdê weke wî û bejna min li ber wî û çi kesê miletê Kurd tewandiya û elhemdulillah serê me bilind e pê û bi çi mêrkê bo Kurd bê serê me pê bilind e û rehma Xwedê lê bê û bere serê we miletê Kurd sax bê. Ez memnûn im gelekî ji we. Elhemdulillah şikir ji Xwedê re di ber Kurda de çû serê me bilind e. Ez ji vê pê ez nikarim tişkî dî bêjim. Hebîb Qedrî Mihemed ji fewca siyem ya hêza du ya hêza leşkerê Roj bû, bi xwe xelkê taxa Elayê ya li bajarê Qamişlo bû, temenê wî 31 sal bû û amadekariya şahiya zewaca xwe dikir, lê doh di çardeh heyva heştan 2016 di şerê kontrolkirina gundên di navbera herdu bereyên Giwêr û Xazir li Herêma Kurdistanê û rêzgarkirina wan gundan ji destê DAIŞ şehîd ket. Lê gel pêşmergeyekî din ji hêza leşkerê Roj bi navê Îbrahîm Ferho ku bi şehîdbûna van her du pêşmergeyan hejmara şehîdên leşkerê Roj di şerê li dijî DAIŞ li Herêma Kurdistanê gehişt 38 şehîdan û piraniya wan bi riya vê pirê ji Herêma Kurdistanê hatin veguhestin ji bo Rojavayê Kurdistanê ta ku di xaka wan de bi xakê werin sipartin.